Bi rastî gava ku me dest bi tesfiya kir belakirina wê di duwê meha heşta de sala 2022 de û heta ana jî belakirina em dest pê dikin. Bi rastî her malbatek jî 300 litre tewzîa wê carekê tenê ye. Hebek texîr çêbû ew jî hûn giş zanin û ew qesfa çêbû li ser me ser Şimal Şerq Sûriya bi giştî. Bunya tehtî bi rastî istihdaf kirin vê carê ji ber wilo hebek texîr ketiye di warê tesfiya de. Ema heta niha mazota hatî belakirin dor 29 milyon litre hatî belakirin li Hesekê. Hesekê û gundewarê Hesekê teban. Bi rastî 101 000 ev bitaqa hatî feelandin. Em karin bêjin heta niha 97 98 000 hatî belavkirin li malbatan. Hundirê bajar de tenê mayê taxa Nasa nahiya Şimalî yanî ew jî ber xilaskirinê ye ema di hundirê bajar de muteferiqat tenê mane halê me dest muteferiqata kiriye em muteferiqata jî bela dikin sera 160 tev kiriya sarîcê ye ava tetfiyayê. Me destpêkê ji wir got me got Hesekê bajarkê berfirê Yani gelek gundewar jî girêdayî me ne. Û warid kêm tê. Em li gor waridê xwe em kar dikin. Û tiştê tê ji me re yani rojekê di roja de em xelas dikin. Ev waridê ji me re tê. Ev zehmetiya wê û bajarekî berfireyî.